Cesaret bi aqilmendî. Ruxmî ku hin caran wê aqilmend be ku em bi eşkereyî li ser baweriya xwe neaxivin, divê em di şadiyaxiya xwe de wêrek û vekirî bin. Ev regez ji zulma ku li Orşelîmê hat serê Îsa, li destê wan kesên ku ew red kirin û gotinên wî red kirin. Ka em van rewşan binirxînin. Îsa di dema Cejna Qurbanê de li Orşelîmê bû. Em van peyvan di beşa heft ayeta 28 de bixwînin. Wê demê Îsa di perestgehê de hîn dikir û wî dengê xwe bilind kir û got, Hûn him min nas dikin û him jî dizanin ku ez ji ku derê me. Û ez bi xwe nehatim, lê belê yê ku min şandiye rastî ye. Hûn jî vî nas dikin. Ez wî nas dikim ji ber ku ez wî ji wî me û wî min şandiye. Li ser vê yekê wan xwestin ku wî bigirin. Bêguman ev atmosferek pir êrîşkar e. Em berdewam bikin. Lê belê qet kesekî destê xwe neavêt ser wî. Ji ber ku saeta wî hîn nehatibû. Lê belê ji gel pir kesan bawerî bi wî anîn û gotin, Dema ku Mesîh were ma qey ji yên ku dike ev dê hîn zêdetir elametan çêbike. Ka em binêrin çi çêbû. Fêrisiyan bihîstin ku gel di derbarê Îsa de van tiştan diaxivin û serokên kahîn û fêrisiyan ji bo girtina wî keramendan şandin. Lê yê rastî wan nikaribû wî bigirin. Û em ê di ayeta 45an de bibînin ku fêrisiyan dema ku ew karmend şandibûn ji bo wî bigirin, gava ew bêyî wî vegeriyan li wan giriya. Em ayeta 45 bixwînin. Di wê navberê de karmend vegeriyan cem serokên kahîn û fêrisiyan, vana ji karmendan re gotin, Ma we çima wî neanî? Karmendan bersiv dan, Tu kes tu carî mîna vî zilamî negotiye. Eşkere ye ku di vê navberê de mucîzeyek çêbû. Ji ber ku Xwedê bi hikimdarî destwerdanî dîmenê bû. Ew ê hilwildanên mirovî bibînin. Em ê lê belê em ê di wan hemû bûyeran de îbadeta Xwedayî û rêzkirina Xwedayî jî bibînin. Hemî tişt hev û du temam dikirin. Em bala xwe bidin gotinên ku bên Fêrîsiyan bersiv dan wan, ma hûn jî hatin çewtkirin. Ma ji serokan an jî Fêrîsiyan tu kesek baweriyê bi wî aniye. Û bi awayê ev pirs vê rastiyê eşkere dike ku ji wan re metirsiyeke rastîn bû. Çimkî wan endamên Senandrênê gotin xebera Fêrîsiyan mayî çi ne? Ma ew ê bersîva wî bidin? Ew ditirsiyan ku ew ê temaşevanên xwe winda bikin û di nîqaşên xwe yên li dijî Îsa de piştgirî bidin mirovan. Ku em binêrin çi çêbû. Yek ji wan me berê li ser wî axivîn, navê wî Nîkodêmos e. Nîkodêmos ku yekî ji wan bû, ji berê ve bi şev hatibû cem Îsa, yek ji wan bû. Bi gelemperî tê wateya yek ji heftê endamên Sanhedrên. Ev karê wî ye û endamekî ji koma ku hatibû şandin ku Îsa bigirin. Ji wan re got, Ma zagona me heta ku mirovekî guhdarî neke û hînê tiştên ku ew dike jî nebe, daraziyê li wî dike. Bêguman li ser wî zivirîn, wan bersiv dan û ji wî re gotin, A na ma tu jî ji Celîlê yî. Bi gotineke din, ma hûn jî mîna 12 zilamê ku li Celîlê ne û li pey Îsa diçin. An na ma tu ji Celîlê yî, lê bigere û binêre ji Celîlê tu pêxember derdikeve. Eşkere ye yê ku qewimî ew e ku Nîkodêmos bêdeng ma. Ji ber ku ew ji aliyê mirovên ku ew yek ji wan bû rastî metirsiyeke giran hat. Di vê kêliyê de me nizanîbû ku rewşa wî ya giyanî çi bû. Lê di şeva ku wî Îsa dît û Îsa jê re ku got, Divê ew ji nû ve çêbe, vê gotinê bala xwe wî kişand, li jiyana wî de tiştek diqewimî. Belkî di wê demê de bawermend ma, lê belê bi dizî. Ji ber ku em ê bixwînin ku piştî Îsa hat xaçkirin û mir, Nîkodêmos bawermendekî vaşartî bû. Û ew bû ku cesedê Îsa ji xaçê derxist. Dema ku em bigihêjin vê beşa Mizgîniya Yûhenna, em ê vê mijarê bibînin. Lê ya rast ew e ku ew gelek metirsî bû. Lewma jî bêdeng ma. Û em dikarin vê yekê fêm bikin ji ber di cîhana me ya îro de gelek kes hene bi tiştê metirsiyên bi heman rengî re rû bi rû dimînin. Dibe ku di jiyana wan de bibe sedema xeteriyê. Divê em li hemberî vê hestdar bin. Rastî ev e ku carinan şandiyan nedikarîn bêdeng bimînin. Lê ev rewşek pir taybet bû. Li Orşelîmê keramet dikirin û di zîndanê de jî diman. Di karên şandiyan pênc de em ê bibînin ku ev bûyer hatine tomarkirina. Ev piştî ku dêr çêbûn ya ku serokên cihûyan ji şandiyan re got ev e, Bona ku hûn bi vî navî nedin hînkirin, me temmiyek qenc ji we re kirin û avay we bi hînkirina xwe ve Orşelîmê tijî kirin û hûn di vê nêta xwe de ku xwîna vî zilamî bi ser me ve bînin. Ji bo ku em vê rewşê fêm bikin, divê ku em li ser gotina Orşelîmê bisekinin. Gava ku wan jî Îsa pirsîn, berî ku ew hilkişe, Îsa ji wan re got, Ma hûn ê padîşah vegerînin Îsraîlê? Ji wan re got, Ne hewce ye ku hûn deman û zemanan bizanibin. Lê vegerin û li Orşelîmê li bedenê bimînin û paşê wî re gotin gazî wan bikin, çimkî hûn ê bibin şahîdên min. Ya yekem li ku derê ye? Li Orşelîmê û paşê li Cûwistanê û paşê li Samaryayê, paşê heta dawiya dinyayê. Û ji bo em Orşelîmê di dema Îsa û dema şandiyan de fêm bikin, Divê em fêm bikin ku Qeyserê Romayê desthilatî daye cihûyan li ser gel Orşelîmê û cihûyetiyê. Azadiya wan hebû ku mafên xwe pêk bînin û pirsgirêkan çareser bikin. Tiştê ku mafê wan tê de tune bû ew e ku ji bo ji bo xelatiyeke li gor nêrîna xwe wekî bikujin. Û ji ber vê yekê Ew çûn ba Pîtatos û Romayî da ku destûra xaçkirina Mesîh bistînin. Ji ber ku ev yek li gora zagona Romayê qedixe bû. Ew dîsa jî li Orşelîmê bû gava Steyfan li ber Sanhedrînê sekinî û hemû xelkê rawesta û şehdî kirin, wan ew dan ber keviran. Ev yek li dijî zagona Romayê bû. Lê ev çarçoveya ku em ê tê de bixwînin ku şandiyan di van ayetan de çi gotine. Em ji nû ve ayetan bixwînin da ku çarçovê fêm bikin. Bona ku hûn bi vî navî nedin hînkirin, me temmiyek qenc ji we re kirin û avay we bi hînkirina xwe ve Orşelîmê tijî kirin û di vê nêtê de ne xwîna vî zilamî bi ser me ve bînin. Lê belê Pêtros û şandiyan bersiv da û gotin, Hewce dike ku mirov ji mirovan zêdetir ji Xwedê re îtaet bike, li vê çarçoveya bi zagona ku li tiştê Orşelîmê qewimî. Pêtros û şandiyên mayî gotin, Tê vê wateyê. Hûn fêm nakin ey birayên me yên Cihû, ey Sanhedrên ya ku li tevahiya Orşelîmê û Cihûstanê ne, Îsa emir kir ku em ji we re şahidiyê bikin û em nikaribin bêdeng bimînin. Û li vir em herin roveke girîng. Em nikarin daxuyaniya ku Pêtros û şandiyên mayî gotine bihîstin û ew wê ji hemû çanda cîhanê ya îroyîn re giştî bikin. Ji ber ku carinan wekî ku Nîkodêmos û yên din qewimî divê em bêdeng bimînin. Ji bo bawermend hene. Îro bawermend hene ku bi dizî û pirsgirêkan bi vî rengî têdikoşin, divê em bi wan re hevxemiyê bikin. Ka em dîsa regezê bi bîr bînin. Ruxmî ku hin caran wê aqilmend be ku bi eşkereyî li ser baweriya xwe neaxivin, divê em di şahidiya xwe de wêrek û vekirî bin. Ev me digihîne pirsa karanînê û dîqetkirinê. Em çawa diyar bikin ku kengî bêdeng bimînin û kengî bi cesaret baweriya xwe bi Îsa Mesîh eşkere bikin? Dibe ku di çandeke ku tê de azadiya vegotina baweriya xwe de hebe. Lê dibe ku demek were ku hûn vê azadiyê winda bikin. Wê demê hûn ê bi ciddî bifikirin ka mirov çawa peyama Mesîh bi aqilmendî ragihîne. Ev e ya ku Pawlos di nameya xwe ya ji Kolosiyan re nîşan dikir. Gava ku ev gotin got, li dijî yên li derve re bi zanyariyê ve bimeşin. Ji ber ku ew mirovên ku di navberde dinya Romayê de dijiyan e. Di hawîrdorek êrîşker de ew bi cihûyan re ne li Orşelîmê bûn, lê di cîhaneke pûtperest de ku neteweyên Di serwerê Romayê de ne fersendê bîstînin û li dijî yên ku li derve ne bi zanyariyê ve bimeşin, bona bizanibin ku ji her kesî re ka dê bi çi awayê bersîvê bête dayîn. Bila gotina we mîna bi Xwedê ve hatibe perwerdekirin, her tim xêrê be, ji ber vê yekê Petrûs di rewşeke din de got, Ji her yê ku ji sedemê bipirse, Her tim hunermî û hurmetê ve bûna bersivdana amade bin. Van peyaman bi taybetî ji mirovên ku di hawirdorek êrişkar de dijîn talîmetan didin me. Ev mirov hewceyên duaya me ne ku Xwedanê me di bersîvên wan de şarezayî bide wan. Di heman demê de ji bo ku malbatên xwe ji xeteriya mirinê ya ku ji ber Mikirina wan bi Îsa Mesîh gef dike biparêzin. Lê tiştekî din jî heye ku em dikarin vê axaftinê bibîsin û wê di jiyana xwe de bi cih bînin ku qet bi kêr nayê ku me li ku derê jî bijîn em bi baweriya xwe jî çûyîna li pey Îsa Mesîh şerm bikin. Pawlos ev gotin Ez ji Încîla Îsa Mesîh şerm nakim û bawermendin hene ku îro ji me re dijîn, mixabin ew red dikin û li xwêringeheke serê xwe xwar bikin û dua bikin. Ji ber ku naxwazin kes bizanibe ku ew bawermend in. Eger mebesta wan ev be, bêguman bi baweriya xwe de pirsgirêkek heye. Divê em qet bi Îsa Mesîh şerm nekin. Çawa em ê pêk bînin Ev bi regeza ku em ê careke din pê bi dawî bikin ve girêdayî ye. Ruxmî ku hin caran wê aqilmend be ku eşkereyî li ser baweriya xwe neaxivin, divê em di şahidiya xwe de wêrek û vekirî bin.